Vanên hêja êvar baş. Hefte bi dema Studyoya Diaspora. Studyoya Diaspora li Düsseldorfê ye. Xwediyê programê Hêmin Abdullah e. Lê ji ber ku ez li vê derê li Almanyayê bûm û bûyerên gelekî girîng li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çêbûn, gotin dil bixwîn were vê programê em bi hev re pêşkêş bikin. Kêfa me hat bi rastî. Kêfa me hat ku ez Bikaribim li Almanya li studyoya me romala Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikim. Çiqas min hez dikir dixwest ku ez di van her sê çar rojên dawî de ku şerekî gelekî mezin li dijî Kurdan li Şêx Meqsûd û Eşrefî çêbû li Hewlêrê bama, li studyo bama. Dilê min pir dixwest. Lê li vir bûm. Baş bû ku ez dawet kirim, hatim bi vê derê wê programê bi Hêmin Abdullah re pêşkêş bikim. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şervana şerekî mezin kirin bi rastî. Qehremanî kirin. Yanî şerê dewletê kirin, şerê murtezeqayan kirin, şerê grûpên çekdar yên cuda cuda kirin, şerê tang û topan kirin. Teslîm nebûn. Heta vê deqeya ku em vê programê ji we re pêşkêş dikin, ew şer berdewam dike. Hêmin, spas ku te ez dawet kirim û rastî min te dawet nekiriye tu bi xwe xwediye malê lê mijar gelekî giring bû û em nedikarîn vê hefteyê jî wekî hefteyên berê yanî çîrokên serkeftinên Kurda li diaspora nîşan bidin di demekê de ku tiştekî wisa çêbûye li wekî te jî got êrişeke mezin li ser gelê me li Helebê û diasporaya û Rojava jî bi taybetî di em bêjin 10 salên borî de Li derve diasporake gelekî karîger e. Tu dibînî niha nav stodyo pir bûye li mêvanên ku hemî bi karîgerî kar dikin li ser li ser bûyerên ku niha çêbûne û bi taybetî jî kak Akif li cem me ye, Akif Hesen. Yanî ew newrozên mezin ku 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 çêdibin li derve û her car tu pêşkêş dikî. Îsal jî em ê her çêkin. Îsal jî wê çêbibe. Kak Akif çêdike vê car me înayê vê carê em hinek cara bi henek dibêjin serokê diasporaya kurd e. Em bi rastî dixwazin bizanin ka diasporaya me, diasporaya kurdî çi dike ji bo Helebê, ji bo gelê me çunkî ev e mînakeke, destpêkeke, dibe li cihê din jî dîsa dubare bibe. Ya giring ew e min niha berî çend deqa dît şandeke Yekîtiya Ewropa li li Dîmeşqê bûye bi Ehmed Şer'e re rûniştine serokê Hikûmeta niha li Dîmeşqê û soz dane nêzî milyarek euro hevkariya dewleta niha ya ya Sûriyê bikin. Ursula von der Leyen ya ya Almanî ne, serokê em dizanîn yê Civata Ewropa ye, hevkarî bikin di du salên bê de. Berê Ewropa bi merc hevkariya dewletan dikirin ku mafa mirova biparêzin, nizam çi bikin, çi bikin, çi bikin. Lê ev tişt li Helebê çêdibe, lê sozê wisa jî di eynî dem de tên dayîn. Em dixwazin bizanin karîgeriya diasporaya me li vir li ser mijarê yanî ew ew tiştê ku li vê derê çêbûye çawa ye û bi rastî ez dixwazim em yekser bi Kak Akif dest pê bikin. Dizanim wekî dibêjin amadekarî hebûn û hene hê jî ku li vir deng baştir bê bê bihîstin. Lê tiştek ku bo min bi rastî balkêş e Kak Akif, çima dema ku tiştekî wisa çêdibe, li diaspora jî li Kurdistanê jî weke surprîz her car çêdibe. Di demekê de ku me dizanî dibe ku tiştê wisa çêbibin. Ne? Ez bawer dikim li vî warî de Kurd şiyar in, Kurdê diasporayê şiyar in. Deqa xwe de kom dibine weke duh me li Boximê dîtiye hemûn. Lê tenzîmekê dî hîn ji me re yanî lazim e tevgerek yanî gerek em tevgerkirî bine çimkî rewşa welatê me hîn ne rewşeke ku em bêjine serrast nebûye. Gava serrast nebûbe mumkin e her roj tiştek li derekî rû bide. Gava li derekî rû bide te dît karê mirov dike tim û daîm karê weke Newrozan weke ku referandomê weke meselen Sykes Picot wana bi mehan ser tê karkirin heta tê tevgerkirin lê berê karê wiha gerek tendirê di roja de sê roja de meselen em serrast bikin. Duh êvarî em mehnekê axi em axivîn me gote ka em divê tiştekî mezin bikine. Ji bo vê yekê jî rojê bi me re me got heftiyekî dî em dirêj bikine heftiyekî dîtir eger em dirêj bikine dem tune ye. Kêr li ser stokra Şêx Meqsûd û Eşrefî yo ser gelê me yê li navê çiya li Helebê tevê ye. Em çi bikin çi nekin me got roja yekşembê em bikin. Roja yekşembê me serî duh li polîsa da polîsan vê sibê heta saet 11 îzin dane me. Heta îro saet 11 îzin dane me me serî li mesrehê xwe dan û li tiştê dî dan me me hemû hazir kirin. Lê belê îro vê sibê gotin got şer hate sekinandin me got madem eger şer hate sekinandin wisa hate fêhmkirin şer hatiye sekinandin wê demê em gerek Çend rojekê navberê bidinê de. Em çalakiyeke gelek mezin yanî bi hêz li dar bixine, quweta xwe ya diasporayê bidin nîşandan. Em quwetek in û em dikarine vê quwetê jî her demê bidine nîşandan lê em divê hindekî tevgerkirî bin. Berî ku em behsî vê karîgeriyê bikin, karîgeriya diaspora û ew amadekariyên gereke bêne kirin di wan rojan de, ez bêjim baştir em hinekî li ser rewşa niha ya Helebê bisekinin. Belê. Berî ku em vê programê dest pê bikin, min û Hêmin me sohbet dikir, got dil bixwîn. Nifûsa Şêx Meqsûd û Eşrefî çiqas e ku ewqas niha bûye rojeva hemû dinyayê. Piraniya Dibêjin du tax in, çend malek in. Behsa du taxan tê kirin. Dema lê piraniya xelkê mêl ku hûn li vê derê ne belkî hûn Şêx Meqsûd jiyabûne ez jî çend salan li wê derê mame. Statestîk herî dawî me derxist nêzîkî nîv milyonek kes li Şêx Meqsûd heye. Nîv milyon Kurd. Yanî 500 na 500 hezar kes li Şêx Meqsûd û Eşrefî û Benîzê dimînin 90% Kurd in. Emîne xan. Erê li gorî min jî me li vir û Microphone ji pişkere ma xwe re erê. Li gorî Û pişkere ma xwe re navê xwe bê jî baş dibe. Li gorî di rojên dawîn de tê tê gotin derdorî 600 hezar xelk di wê derê de dicive. Piraniya wan Kurdê Efrînê ne. Mixabin ev cara çaremîn e xelkê Efrînê koçber dibe. Di koçbera yekê de ji Helebê ez jî tevlê bûm. Me mal û milkê xwe li şûna xwe hiştin lê me bawer dikir ku rejîmê here û çend roj em ê vegerin ser mal û milkê xwe. Lê di cara duyemîn de piştî ku dewleta Tirkiyê ketin Efrînê careke din Efrînî ji mala xwe koçber bûn berê xwe dan Helebê. Lê wexta ku di Cebel Ehlam re hildikişîn dilê wan diqetî. Ji ber ku carek din ji mal û milkê xwe bi dûr ketin. Cara siyemîn ji sala çûyî ji herêma Şehbayê jî hatin biderxistin û îro jî dixwazin wan ji hundir Helebê biderxînin. Piraniya xelkê Efrînê û xelkê Kurd li wê derê malên xwe li Efrînê tune ne. Milk û malê wan li Helebê ye. Piraniya wan dibêjin ka em ê bimirin û biryar jî dan, miletê sivîl biryar da. Got em dernakevin. Em ê kuva herin? Bila em bimirin. Ev jî komkujî li dijî xelkê Kurd e. Yanê dibêj ew zanin qesedê li wê derê tune ye. Ew zanin xelkê Kurdî sivîl berevaniya mal û milkê xwe dike. Mal jî ji cê ne. Em wez dibêjin. Ji ber wê jî heya niha berxwedaniyeke herî mezin di taxa Şêx Meqsûd de tê kirin. Lê bi tundî yanî êrîşî ser sivîla dikin, li ser xelkê dikin. Bi sedan cenazeyên sivîla li erdê ne îro. Heyva Sûriya Kurdî hawil da têkefe taxê lê lê pir zehmet e. Xelkê ku ji wê derê dertên wê re dibên derê. Na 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 şer nesekiniye. Ew çete ketin herêma Eşrefiyê doh. Ketine duwara yekem. Û ya duyem jî. Derbas ya duyem jî. Erê giştin a duyem jî komkujî derheqê malbeta kirin, malbat bi temamî hatin kuştin. Yanê kesên di hundir nexaşxaneyê de kesê sivîl û doktor hatin kuştin. Kesê ku derdikevin bi wan re dibên derkevin em ê we derxînin. Xelk li ser riya Efrînê bi sedan xort hatin girtin. Jin û xort ji hevde hatin veqatandin û hatin girtin. Wê kuva herin. Ji ber wê jî biryar dan ku em ê li vê derê bimînin. Piraniya xelkê derketin lê hîn jî xelk li wê derê ye. Ragihandin pir zehmet e. Cudahî navbera şerê Efrînê û şerê vê carê heye. Di şerê Efrînê de ragihandina dinyayê kesî guh li me nedikir. Min bi xwe ji wan re vîdeo dişandin guhdarî li me nedikirin. Vê carê ew li me digerin lê mixabin yanê duh bi dehan kanal ejnebî dixwastin bi taxê Şêx Meqsûd re biaxivin lê ew di hundir dibin dibin mala de ne dibin qebû de ne. Got Emîne em naka hene deh deqe din ez nizanim em hene lê em tune ne. Rast e. Vêca Newroz xanim jî li vir e. Ez bêjim te jî berî bernameyê te peywendî kiriye digel malbatê xwe li wê derê li Helebê ne. Tu dikarî bêjî ew çi dibêjin, rewşa wan niha çawa ye? Rewşa ginde ez Newroz im, ji Efrîna Rengîn im, ji nahiya Bilbilê me. Rewşa we pir xerab e, kê çi bêjim, kerebe tune, of tune, tiştekî tune ye pê bixwin vexin, xincî tirsê û êşekê û birînê tune ye li cem gîndiyo. Yonî min bi yekî rodey kir, hew jî em gindirin nas dikin, bofkê çor tene qiçik ine, qiçikê gin dihûrîne nizanê qiçikê xwe birevînê, lê bi xwe birevê, li birok aciz e li mol, birokê xwe birevînê, nizanin êkî çû bikin yonî. Ew dikarin derkevin li wê derê? Yanî rêk wekî dibêjin korîdor vekiriye? Hey vekiriye bes mueqet e, du saet tenê ne. Ê xwe xalis kir xalis kir, ê xwe xalis nekir weno dimînê û xorin tine ye, mutetelebet li meîşê ke înson yonî buxê vaxê tine ye. Yonî şebê me ê me miletê Efrîn çi dixwazê? Tiştekî naxwazê, însonetiyê dixwazê, hezkirinê dixwazê, selam dixwazê. Yonî qîpî xwe ji giya re vekirî. Di cebhe de berî giye bi qiçko, bi jino, bi pero, bi gi tiştî berî giye. Dixwaze gi cebhê xwe xelos kir fitilî qîpî misteşfê jê re negirtî bê, vekirî bê. Kes gindi derman kê, kes gindi mualece kê. Hev ji bes tê xwestin. Misteşfek hebû lê dan. Erê, erê. Osman ne misteşfa nexweşxaneya Osman. Bime mane bime mane kek Dilbixwîn. Însonî miletê Efrîn ne li birînê diheyrê. Ê birînê gindi dermonkê diheyrê. Rast. Bi mane bi mane ino wextê darê cebhe berî giyo bi pero bi qiçko bi derovo wextê diftilê wek wî însonî birîndor bibîne qîpê misteşfe lê girtiyê û kes nikonê gindi birîndor kê kes nikonê gindi îhtîwo kê kes tine Hevo li çetnî gindi tê ne ino ebe bê poşînkê ji xêrî gindiro. Erê. Zanî kak Dilbixîn niha ewa ku dibêjin ya nexweşxanê îro min birayê ew diktorê hatiye şehîdkirin min didît û dibîst li Rûdawê diaxift gelek yanî adî diaxift digot wisa bûye wisa bûye bo min gelek ecêb bû bira û xarze ne biraze an jî xarze nizam Birazî ez bêjim birazî ye. Ew qas êş dîtine ku bi wan behskirina êşan gelekî normal bûye. Tiştekî gelekî mezin e li nexweşxane. Alîkarî ta alîkarî derbasî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nabe ji tu deran? No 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 nikonê werê no tê yanî gi der muhasara gi der hotî girtin û ê ê meselen dîkoncî der gî hotî yonî qîpît xwe derd xwe gî girtin însonî heye ravî yonî li mirinê orto dibe bes e yonî birîn bes e ev tiştî din orto Bêje kak Ronî li vir e Ronî Cavo bavê wî niha li wê derê ye. Ez bêjim giring e ew jî bêjit ka Li pişt serê te ye. Mîkrofon heye, mîkrofon heye. Erê, erê. Merheba ji we re. Navê min Ronî Cafo ye. Ez belê wek hemû gotine ev tiştê bi rastî wilo ye. Yanî niha bavê min jî yek ji wê xelkê ê Efrînê ê di Helebê de ez bi xwe di Helebê de di Eşrefiyê Şêx Mesûd ez bûm ez mezin bûm. Ji destpêkê ve bû çend salî me ne. Her carê di bajarekî de herb çêdibe, ehlê me, miletê me yê Efrîn yanî tim molê xwe derkî çêdikin, musabelê xwe çêdikin, herb çêdibe dîsa gî tiştî dêlin diravin, ji destpêk de ji sifir de dest pê dikin. Yek ji wan e bavkê min e teban. Badî me ji Heleb em revîn em çûn gund, salê 2018 dîsa herb çêbî çûn Şehbe, ji Şehbe dîsa herb çêbî çûn Heleb. Bî çend sal in li Heleb in, wadeyê xwe em nan dibin gî tiştî herb çêbî. Me bavkê xwe re deng kir me got derkeve ji Helebê li enî em tiştê dibînin wek meselen li Siwêda çêbî li Elewiya çêkirin yanî tiştek fezî e. Qiçko nas nakin, jina nas nakin, mêra nas nakin, kesî tiştî nas nakin Îsabê Colanî. Fe yek ji wan bavkê min yanî ew jî nexweş e. Tim digot ina ê ber min kefin. Ê bêjin ina na meselen kalik nexweşê der Tiştî nakin jê re bes ew vê tiştê fêm nakin. Fe me lê îcbar kir heta derket bes lilesef yanî wextê derketibû me tiştî ser wî nizanî. Yanî înternet ser wan qet bûbû û zêdetirî dew du saeto ser wî kî tişt qet bûyî înternet şebeke tişt tune bû. Heta di hûnî êvarî ji me re lê xist saet teqrîben heşt bûn got em negihane Efrînê. Riya wan ji Helebê heta Efrînê bil'adê nîv saet dirêj dike. Bes hingî zehmê çêbû teftîş çêbûbû Li Hewaciz çêkiribûn li neqeba Basûtê, gundekî ji Efrînê. Hemû tiştî teftîş dikirin, heta cihazê xorta, keçika hemû însanê wir teftîş dikirin û tiştekî biçûk bidîna mesela ser kurdî, ser kurdetiyê, ser tiştekî wê însana xetif dikin, dibirin kes nema zanê ew însana diçin ka. Çi lê tê? Erê. Niha nûçe heye li ser bavê te ku. Niha bavê min bi xêr bi selamet gihayê. Tiştekî din ê min li Şêx Meqsûd Eşrefî Êzdî hene ne? Kak Alî. Ewana. Rewşa wan çi ye bi rastî? Wê rojê min vîdeoyek dît hinek îxtiyar diaxivin û rewşa wan gelek xerab e. Meselen tu wek berpirsê rêkxistina Êzdîna Elî Îsa ji nêzik ve jî dişopînî. Niha rewşa herî dawiyê ya Êzidiyan li wan her du taxan çi ye? Dem baş dest pê kir. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bînim ser ziman dest pê bikim. Weke cenabê Serok gotiye, komkujiyekî bingehê wê netewî ye. Îro ev tiştê Gul Eşrefî û Şemasû çêdibe, şereke ji bo Kurdan talan bikin, şereke ji bo ev di nav Kurdan de çiqas kêmnetewên olî hene weke Êzdî, weke Xirstiyan, weke Elewî werin talankirin. Ji ber vê yekê îro em ji vir de dest pê dikin şerê ku dijî Eşrefî û Şemasû dibe, Eger bi serî bibe, eger kanibin kontrol bikin îzdî werin talankirin ji ber ku ew jî beşeke ji diwarê netewî kurd in. Demê ev na êriş dikin û dêrûkê me bi wan re heye ne bes dêrûkê van bi dirzî û elewiyê re heye her wiha weke kurd, weke kurdê îzdî dêrûkê me bi wan re baş heye. Em dizanin ji kur hatine, em dizanin di kîjanê di grûpê terorîst de kar dikirin, di kîjan rengî de jî şerê me dikirin. Ez vê bînim ser ziman bêtirî 5000 Kurdê me yê Êzîdî li Eşrefiyê û li Şemasûd jiyana xwe dikin. Ji sedî tenê 30 derketine koçber bûn, koçberî bi zorê em navê vê jî bînin weke di warê yasayî hatiye pêşkêşkirin. Ev koçberiyê zorê ye. Ev ne koçberî ye ku her kes ji malê xwe derdikefe ji bo jiyana xwe biparêze. Ev koçberî ji ariya temam in. Ev koçberî ji ariya hikûmet demkî hate pêşkêşkirin ji kesên me yê sivîl yê ku li wir mane. Ji ber vê nîjî ez dixwazim bînim ser ziman ji tenê si kesên me dikanîn berê xwe bidin Efrîn lê 70% heya niha li Eşrefî û Şêx Mesûd mane di mal de xwe veşartine. Îro beşekî yan aliyekî ji Eşrefiyê hate kontrolkirin ji bin aliyê van hêzên radîkalî. Piraniya kesên me heya niha di mal de mane. Kes ji wan derneketiye. Em naxwazin ev tiştî ku hatiye serê me carekî dî dubare bi warê komkujiyê de. Derkevin Elî. Ez nikarim bi rastî girêdayê wan bi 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 kesên me ku li wir mane di warê parastinê de kar dikin esayîş. Demê ku esayîş dikanibe heya demê ana em tê de parast biparêze kesê me li wir, di wî demê de gereke biryara wan were girêdan bi biryara esayîşa. Tiştekî gelek girîng ez bînim ser ziman esayîş tethiyekî gelkî mezin kirin ji ber ku naxwastin ku derkefin û kesê xwe yê sivîl pişt xwe bêlin. Ev jî mirov gelek bejna xwe pêşê wan bitewîne. Tiştek Kak Elî ku bo min balkêş bû, min îro dixwend, yeke Fransî nivîsandibû. Digot Êzidiyê ti Helebê ditirsin Şingaleke nû dubare bibe. Bi rastî jî ew hest heye li cem Êzidiyên li Helebê ne. Mamoste tiştekî din bînim ser ziman, 2006 teqrîben tevcîra Sîba Şêx Xidirê çêbû li Başûr. Di wî demê de Qaîdê tebenî kir wê tevcîrê, bi hezaraya Kurdê me Êzidî hatin kuştin di wir de. Di wê demê de Colanî bi xwe serokê hikûmeta demkî yê Sûriyê endamê Qaîdê bû. Ev yek dîrokekî dî 2014 di demê ku DAIŞ êriş kirê di wî demê de serokê Cebheti Nesra bû. Cebheti Nesra welae xwe ji diyar kiribû ji ji aliyê DAIŞ re. Ev bû du dîrokê tevî nebaş di hundir dîrokê me ser me derbas bûye. Cebheti Nesra bi seroketiya hikûma demkî Berpirsiyar bûn ji tiştî ku hatê ser serê me. Em bînin ser ziman bervînin çend sal e dema got Efrîn kete bin destê dagirkeriya Tirkiye û hêzê radîkalî ew jî beşek bûn. Ev niha ev grûpê niha got êriş dikin de berê me nefsa ew nabûn got êriş dikirin Efrînê. Ji ber vê yekê me tirsiya me heqiyekî wê heye. Tiştekî din meselen te behsa hê min te ji Akif pirs kir. Ji bo çi kek Akif? Yanî ji bo çi min fêm nekir. Meselen ewqas danûstandin çûn û hatina Kurdan û Şamê heye. Rêkeftina dehî Adarê heye. Rêkeftina yekî Nîsanê heye ji bo Qamiş ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Baş e wê demê ev rêkeftinên ku yan jî danûstandinên ku li Şamê çêdibin Digihîn ku derê? Xelkekê din bixwîn dîmenên ku niha em dibînin li Eşrefiya li Helebê dîmenê em dibînin. Yanî hinek dibêjin biborîne.